Daxuyanî ji bo raya giştî. Destpêkê ji kela berxwedanê Kobanê li cihê pîroz cihê saziyê me bat şehîdan heya çayên pîroz silavê me ji berxwedana gerîla heye. Wekî tê zanîn ku dewleta Tirk dagirker dîsa bi destî îxanetkaran hevalekî bi navê Heval Harûn teslîmî mîta Tirk kir. Hevalê Harûn kesekî hanî ku dixwast ji çiyan derbasî gundekî nava Şernaxê be, derbasî malbateke welatparêz be. Alî çar kese hanin xwefiroş, alî çar kese hana ecan hat girtin û radestî mîta Tirk, radestî dewleta Tirk e dagirker bû. Ev kesê hane ku mîtlîxê dikin ajantî dewleta Tirk e dagirker ajantî ji dewleta Tirk e dagirker re dikin wê wê hesab wê hesab jî bidine. Yanî heval Harûn kesekî hanî welat welatparêz bû ku ji bo îrada gelan, ji bo îrada gelê Kurd, ji bo hemî Kurdistanê şer dike û ber xwe dide. Lê bi ra çar kesê hane ajan bi destî wan ev heval Harûn radestî dewleta Tirk ve dagirker bû. Ev ev bûyera jî wê nehêle vîn û îrada gelê Kurd, vîn û îrada gelan bişkêne. Wê hertim wê hertim bûyerê vî awî wê hêz û moral bidine me. Em ê hîn zêdetir quweta xwe, hîn zêdetir hêza xwe em ê zêdetir bikine. Bangawaziya me jî taybet li ciwanên me yên Bakurê heye, ciwanên her çar parçeyê Kurdistanê heye, taybet jî ciwanên Bakurê heye. Ji bo ku li hember dagirkerî û hember îxanetkaran hesab bixwazin û hember îxanetkaran û xwefiroşê hane ku xwefiroşê hane ku ku kesê hane ku hevala Harûn teslîmî mîta Tirk kirî li hember xwefiroşê wisa û hember dagirkerî bisekinin û hesab ji wan bixwazin. Wek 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 ciwan Wek ciwanên malbatên şehîdan em careke din berxwedaniya gerîla silav dikin û em vê bûyera wan a çîbî şermezar û ne'le dikin û em bangawazî ciwanên xwe yê Bakur dikin ku hember îxanetê û dagirkerî bisekinin û dawî de jî em jî bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana gerîla. Bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana gerîla.